Em çi bikeyn heta we li malê xwe bikeyn ku em di malê xwe de îsrahetê bikeyn. Ev xêzana me pêk înay bîte cihê dilxweşiya me ne ku eva he bîte sebebê hindê ku jiyana însanî nexweş ketin ev pêk înana xêzanê. Gelî birayê bisilman Xala yekê ku însan welê biketin mala wî ya bextewer bîtin, xêzaneka bextewer pêk bînîtin, ew e ku însan vê mala he ava ketin ser taetê Rebbil Alemînî. Ser taetê Rebbil Alemînî vê mala he ava ketin, wellahî ji bilî taetê Rebbil Alemînî çi tiştê dî te bextewer û dilxweş naketin di vê mala he de. Malek bîtin ya dîrî dînê Rebbil Alemînî bîtin. Malek bîtin zikrê Xwedê tê de nehête kirin. Her wekî Pêxember bêjtin sallallahu aleyhi ve sellem nimûna wê malê ku zikir tê de tête kirin û ew mala zikrê Xwedê tê de nehête kirin wekî însanê sax û yê mirî ye. Ev herdu însanê te Çend jêk ferq in. Sax û mirî gelek ferqa heye gelî birayê bisilman. Aha ev mala ku zikirê Xwedê tê de nebîtin, exlaqê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tê de nebîtin, ev mala he ya bextewer nabîtin. Belê gelî birayê bisilman, vêt însan wextê eyalê xwe dibînîtin, her karekî hebîtin dikin ku Dîrî dînê Rebbil Alemînî bîtin însan destê wana bigirîtin, fêrî zikirê Rebbil Alemînî bikin. Mirov xwe hemî gava zikirê biketin de eyalê mirovî jî fêl bîtin û xêzana mirovî fêl bîtin. Wextê çiye mal, dergehê digirî bêje Bîsmîllah, wextê nanê dixoy, zadê dixoy bêje Bîsmîllah. Şeytan dê bêjneyê ku do da derkevîn cihê me di vê malê de nema. Çunkî ew mala şeytan tê de bin ew mal ya bextewer nabîtin taban. Vê rêka he tu dê şeytana ji mala xwe derêxî û ev male dê ya bextewer bîtin dê yê dilxweş bî di vê mala he de. Vê jin û zalam harîkarê tê ku du bin ser taetê Rebbil Alemînî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me fêr diketin bêjîtin Rahimallahu raculen qame minel leyli fesalla feeyqaza imra'etehu Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem duayet rehmê bû kesekî diketin bi wî zalamî diketin yê ku bi şevê radbîtin û nivêja diketin şevê şev nivêjiya û nivêjê sunnet. Fe in ebet nadaha fî wecihel ma Eger xêzana wî bila gazî kete xêzana xwe ku rabîtin gel vî îbadetê hew vê nivêjê hev vê nivêja hev ketin. Eger ji xwe xêzana wî nerabûbe û hez kir her bin betaniyê rabîtin û ya nivisî bîtin, Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem hindek avê pavêjte ser û çavê wê. Hindek avê lê bi reşînîtin da xewê verevîtin û Rabîtin bo taetê Rebbil Alemînî. Sehkerê harîkariya li ser îbadetê Rebbil Alemînî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me fêr diketin. Herwesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ve rahimallahu imra'aten qamet minel leyli fesallet ve eyqazet zewceha fe in eba nadahat fi vecihel ma fi vecihil ma. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem hewasa rehma Xwedê wê jinkê jî bîtin evarat bîtin şev nivêjiya diketin û gazî dikete zelamê xwe de rabîtin gel wî hindek nivêja û taetê Rebbil Alemînî bikin bêje ev zelamê he red diketin û narabîte vej vê xewa he û taetê Rebbil Alemînî biketin ev jinka hindek avê pavête ser û çavêt wî da xewa wî verevînî tê rabîtin bi taetê Rebbil Alemînî. Sehkerê dersê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çawa me fêr diketin jin û zalam gel ê ku du çawa bin, çawa harîkariya ê ku du bikin bo taetê Rebbil Alemînî da bîte xêzaneka bextewer, xêzanek bîtin ser taetê Rebbil Alemînî hat bîte avakirin. Me'el esef hindek mala ev dike dibînî. Çêdibîtin eyalê wan yê mezin bû hêşta diristayî nizanin destnivêjê bigirin û fatîha wan neya dirist e û belkî nivêja nakin. Boçî? Sebeb deybab in ji biçîkaniyê ev eyalê hev fêr nekiriye. Bi ji biçîkaniyê îhmaliya tê de kirî heta mezin bûy piştî hingî gaya xwe nade te daybaba. Belê hêdî hêdî eger tu digel mala xwe eyalê xwe Berdewam bûy ser taetê Rebbil Alemîn. Ev mala he dê perwerde bîtin ser taetê Rebbil Alemîn û dê kesekê bextewer bît vê jiyana he de.